Şehîd sembola şoreşa Rojava bingeh û esasê wê ne. Dayikên xwe, bavên xwe, xwişk û birayên xwe li pê xwe hiştin û dayika xwe ya mezin hilbijartin. Bûne mûm di ew dilên tarî de, şewqa wan ev welatê ku bi salan tariyê hêlîna xwe li ser ava kiribû ronî kir. Şehadet ew wateya kûr e ku ne her kes wê fêm dike. Wesîqa şehadetê jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî, Mûrad. Nav û paşnav, Mûrad Nicmeddîn Xello. Navê dayikê, Emel. Navê bav, Nicmeddîn. Cih û dîroka ji dayikbûnê, Dirbêsiyê, sala 1990. Dîroka tevlêbûnê, sala 2012. Dîrok û cihê şehadetê, Dirbêsiyê, sala 2013. Ji bo ku bêtir li ser jiyana Şehîd Mûrad nas bikin, grûpa Dirbêsiyê FM serdana malbata wî kir. Navê min Emel Mihemed Şemoyî, deka Şehîd Mûrad im. Bajarê Dirbêsiyê ne. Û Şehîd Mûrad te şehîd şehîd şehîdê me gişayî. Çi şehîdê hene zarokê min û lawikê min jî wek wan e. Ber şeref û namûsê de yî. Em welatparêz in roj roja xwe de elhemdullah. Û bi Xwedê Şehîd Mûrad lawikê me Şehîd Mûrad gelkî baş bû. Hevalê jê razî bû. Zarok bû. Yanî cilê xwe datanê dida alemê. Hevalekî bihataya em diçûn dikanê dihat digot dayê min got çi digot wela hevalê min bê çi kir û ew cilê xwe dida wan û dihat ê dinên xwe dikir. Dihat yanî şêrê mala min Mûrad. Yani çi bêjim ez kifayeta wî naynim. Û heya ez sax bim kula wî ji bîra min nare. Feqîr bûnê me wî xwedî kir. Û elhamdulillah. Lawkê em gelkî baş bû wele. Û alem giş rêz jê razî bûn. Û em em mecbûr in. Em mecbûr in bi hezara şehîda bidin ji bo welatê xwe. Ji bo welatê xwe em dikin. Ne kêmanî û serê min ji me bilind e. Û heya ez sax bim jî Xwedê kula min ya ji bîra min nare. Yanî ez çi bêjim nebêjim valayî. Xwedê Murad ew hevalê xwe dûr dilîstin, diçûn dihatin, diçû mala metka xwe yanî diçû cem cîrana, hevalî li ciharê hebûn. Bi Xwedê xeyrî harê jî hebû, bi Xwedê kar dikir, ger li sawama kar dikir, teben berî tevlî hevala bibe û roj ji roja me dî hat vayî çekê YPG'ê li xwe kiriye. Got ana ka tê hên bê tê xweşik tê bîr bibî yanî tu berê jîr tê ana bibînî bi hêlayê te çi zinam derkev. Yanî zarok bû bi hevalê xwe re diçî çi dibû radişt çîke û diçû. Li halê dilî diçû beratî halê bi xwedê ge diçû Hesekê hevala kar dikir heyat bê bes kar dikir û bi xwedê ji xwe xwe jî re baş bû ji biranî birê xwe jî re baş bû û cîran jî elhemdullah gi jê razî bûn yanî lawkê min bi xwedê çûnayî mala metkayî bû ji mala metka xwe dihat vir diçû cem hevalekî xwe hevalê xwe tanî ew diçû cem hevalê xwe yanî em giş em harê bûn bi xwedê digot qey zarokê harê yî. Ne layê min tenê yî. Yanî harek ji jê razî bûn û bi Xwedê kî wî nas dike jê razî bû yanî. Ew hevalekî xwe rê girtin çûn Hesekê. Çûn Hesekê. Du roja sê roja ma em dî hat. Got yadê em got çi wela çûbûn cem hevalê xwe em got baş ew hevalê xwe hatin cem me em got baş lawkê min. Tu çû çi lawkê min got wela karekî me hebû. Karekî me hebû lawkê min tu çi karî dikê tu çi dikê. Got yadê wela çi kar tê ber min ez dikim. Ez derim emela bloka dişixulim. Zarok bû wê çaxê. Lawkê min tu derim emela bloka tu nikare raj bloka. Ku ya de ji cemleyê çêdikim. Hin bi hin hin bi hin layê min çîk bû elhemdullah. Xwedê tevgerayî li malê jî baş bû û li derve jî baş bû û yanî erê zarok bû çî bû Xwedê şekirek çî bê xweyê xwe nedixwar. Rokê ne bi xweyê xwe şer dikir, rokê ne çî dikir bes hêbetayî hebû. Hêbetayî hebû ha. Hêbetayî ku di hewa tu digot qey em zilamekî 80 salî yî. Yanî wilo alim jê jê razî bû. Em çûn meşa çîkê raba û roja hanê em hatin malê. Ez hatim malê min firavîn anî em hatin vê derê ber rokê ber sîkê rûniştî bû. Ber sîkê rûniştî bû min dî hevalê xwe Ebsetar got ha Ebsetar got çî? Got ê fisêga bîn seyarê bînim yan kola cam rûbînim. Cam dinya germ û sor bûyê. Min got lawkê vazê çayê vexwin got na got çayê germ e got tu sor û tu ji meşweyatê heya vir got tê kola vexwin. Çû qenîna kola anî û hatin me vexwar em çûn ser xanî em rûniştin hema berî ro ava em dîn got yadê min got çi got la hema ki seyara min çê bibe em ê harin. Got yadê çima tu digirî min got lawkê wellah kelek min dibû min tînê niza ji kêfa min te dîtî nizanim niza çima hatî lawkê min. Adê de çav çavê şêtên bîrvar ber te min wey. Seyara me çêbû, ez ê îro harim. Seyare çênebû, ez ê îşev himêza te dirakir. Êm got lakin îşallah îro seyare çênebe. Wallah me şta alî jêr got. Axir lehza min dî ha. Got lakin îşallah îro seyare çênebe bera min sibê ji bo te îşev himêza min. Got herê dayê wallah bi xwîna şehîda got ez himêza te dirakim teb'en geş neçûm. Û geş şehîd ketim ji ev seyara gewrî a bê ber devê derî herîkirî got sotê min lêxin bînin devê derî tê sotê layê xwe li ser bibînin. Ez geriya min got Murad min got beşta aliyê ne bêj la ku got dayê riya berkevirê riya me yê riya şeref û namûsê yê ma şehîd bike me ji warê xwe çêtirtir in. Ma tu dibîne qasê şehîd insan şehîd ketin ma ji wan şehîda çêtirtir in. Min got na Murad ji bo Xwedê beşta aliyê ji min re nebêj. Ez ji min re çayê çê bikim Sûriya min binî bû. Min got Sûriya got na dayê got te hard mar çayê çê kir. Wana min re çêdanê çayê êdin ez ji ber wê raştê ez hatim bi za kevin çi kir girt. Xurziya xanî min got î agir bi xaniyê min ket dûr bi te. Got çi yadê min got min got Murad got çi min got seyara gewr ji wir de tê herîkirî. Got dayê got Xwedê îşev nesîbê min te bi hev dûr tune yî. Îşev himêza te dira nakiv. Got ez mam sax. Carek din ez bêm soz seyarê devê derî bisefim zihmê zate dirakim. Wala min dî seyarê te ez zîvirî devê derî min dî heval jê daketin. Got seyarê bajo ser cadê ez û dayikê min bên ser cadê min ji xwe bimeş. Wala hevalê çûn abo hêdê hêdê em çûn rasta mala Mehmûdkê re sowiya. Ser cadê min dî got heval got heval got te dismala daya dayika xwe anî. Got ma tu jî dismala dayika xwe bîn. Got mana dayika min dismala na di serê xwe ewê hirbîn û eyb ez bînim hirbî ma zilam. Min dî hevalî got na na got ne eyb e. Min got ya bo bi soz. Tu vê carê vegere lawkê me zê hez tu me herin sûkê. Kîjan dismala tu bixwazî ez ê bidim serê xwe dim qirka te. Tu vê carê veger bi xêr û silametî lawkê min ez ê dismalekê bikirim ser zoqa te. Got na dayê bela ser zoqa te. Min got ya bo Xwedê wekî dismalek reş bikirim. Û morîk bi ez ê bidim qirka te. Ew got temam dayê û ketin seyarê xatir min xwestin û çûn. Heya dikana mala mala Yasir jî ew destê xwe derxistin wiha dikir. Ji min re bay bay çê dike ez vegeriyam ser cadê sekinî. Riskê zaroka bala dem de çima mama disekinî min got ez hatim malê ez hatim malê. Wela Ez mam rûniştêm, min got nal çavê şêtên bê û hema dilê min. Dilê min bavê Murad hat got çi te heye min got nizanim ji mama dilê min te pir e pê Xwedê Teala bistirîne. Wela min ji me şife texte texta ji min lêxist tevî min kar dikir li wir. Telefon ji min lêxist got ka ca salim tu li ku ma? Ma Murad neçûm got ma Murad meşiya doktor got de Xwedê pê re bi. Min got Xwedê ji te razî bi. Wîna xwe fire bike ca salim. Yanî şêr viya. Şêrê mala te yî û şêrê me gişayî. Doktor Cihad belkî jê razî bû. Xwedê jê razî bi. Bi Xwedê ez hatim malê rabû telefon ji min dixtor cihar lê xist ez çûm meşfê ez dikim nakim destê min li kar bigere nagere. Ez mam heya saet 12 û nîv meşfa Elî. Got Elî çavê şeytên bê bi Xwedê ez min heya sibê jî ez nikarim kar bikim. De bisa çi halî bizê xelas kim zarim mal. Elmum karê xwe xelas kir saet yek yek û nîv min rê girt ez hatim malê. Ez hatim malê zaroka şîv kirin nekir got bixwim got ya welleh madê min narê. Bavê Murad got te çi xwarî min got ya welleh dilê min nabijî tişkî. Nizam îro xwe ma Xwedê Teala bi strîn dilê min cerga Murad çûyî dilê min lê dixe. Ez hilkişam ser xanî min pal da zaroka çay anî çayek vexwar çarak vê xist ez xewr çûm. Çawa xewr çûm ez nizanim. Nabê bi şev saet çar, çar û nîvê ez di xew de digirîm. Cîran tiştê cîrana me ser dîwer gotibû axî banê wela îşev neşiyê min rakin çi bela wê. Min rakirin min got nicma got çi min got agir mala min ket. Çi bela te yê min got nicma got çi min got Mûrad hawa dengê saafê tê. Wela xeber me berda naxufre bê ku layê te neh çûyê ji dewlat jê dua bike. Min got ku nicma Xwedê wekil be ev safanê Mûrado tê dî. Bine dilê dê iyanê. Elmon bû sibe ca malik hat cem me lawkê pê lawkê min re bû. Hat saet heft û nîv wan bû. Hat got ca salim çi te heyî şev tu raneketî. Nabê ew zanib layê jê lê xistî ji min qal nakin. Wela ez giriyam got bîna xwe fire bike îşallah tiştek pêv tune yê û da zarokên me giş lawirin. Min got de Xwedê heyî. Ez dikim nakim ez dikarim. Telefon ji me re hat ku wela Reqem tiştê yek me nas dikir li meşfê bû ber serê xizûrê xwe bû pîrek bû. Gotibû wela viya layê ca salim e. Ev ya gelek car min dîtiye hat meşfa Elî cim ca xwe. Bi teşîra tiştê reqem dayiye ji neqa reqema me dayiye gotiye xaltîka min a mala metka xwe dabûye. Radibî lawkê malikê ji me lê ji mala metka xwe lê dixe û metka wî ji me lê xist. Min layê metkayê lê xist min jî ez jî metkayê ne li hevdû bûn hevdû nedişand dûrî hevdû bûn. Elmuhim min got Sûriya got çi min got keçika em zêra em harin. Min dî telefon min got ya agir bi xaniyê min ket min got Mûrado ye. Raştê got yadê min got çi got la Ezîzê layê ke li metka me mînayê. Çi heye got bê metka min. Ca min teban bera meşfa Elî zê ca xwe bînim. Min jî min got wela hela ez ê binim çay. Min raşt telefon min got Ezo. Got ya de got wela got cam taban te min got kuro çima di çi çima tu nabê Muradoyî. Min dî metkayê raşt telefonê got Emelê min got çi. Got negirî. Û negilo bi got Muradê hevalî min ştexlî min şifa Qamişlo min şifa wetenî deyî. Min ema xwedî cîrana min min tor kirim seyarê kirim çûn em çûn geracê. Wala lawkê apê seyare anî me xistê em çûn. Tiştê çar carî wextî seyare mer biqulipiyaya. Em çûn meşfa meşfa wetenî. Min raşt yani em birin tabxaca ez û metka wî apî wî nin zarokê apî wî nin texsîr nedikirin camêra. Em çûn em dibin Murad dibe Murad ne li vir e. Şiyar ev Ehmed dibe ne li vir e. Got wala Şiyar dirbasiya ye. Min got layê min e. Min dît dixtor got çi hat dibê layê min e. Hema em du kîjanî navê dibêjin dibê layê min. Got yaxî ez ê wan bibînim birîndar bin zarokê min in. Ê got tu nikarim meşim. Min got ez rabûm rabûm got nava ez karim meşim. Em çûn înayê em şedê lê çi binerim layê min e. Xwîn hêlekê dalxandî û sîrem lêlekê layê min e bêdeng in. Elmuhim man em du roj sê roja man ber serî roja çara wela me dî lawkê me çavê xwe vekir. Wele baş bû, me daxistin tabxa binî. Esas got roja lehdê tê lê xwe bi malê got piştî çend sala tê emelî jê lazim me got êdî me alecayî bikin. Ez 11 roja li ber serê Mûrado mam. Dero roja 11 a 12 Mûradê min saet heşt û nîvê sibê nêzîk pêr çêbû heya heşt û nîvê êvarî. Wê derbasî emeliyata kirin got dayika min ne min re biz derbasî emeliyata nabin. Rabû textor got tişt pê nayê dayika te derbas be. Wela ez got tişt pê nayê la kêm wela ez ê emeliyat ma ez berê emeliyat ez şixul ez nas dikim. Wela min dî baznê xwe derxist xist destê min û hingulîska xwe derxist xist destê min got ha ha yadê min got çi got qîza simê got bine got avana emanet li cem te ne tu li wan asê bibê bej emeliyata derkevim seh seh min hingulîska xwe baznê xwe ji te bistim got la ku bera xêr selametî derkev. Ez ê bidim te lakim ez ê çi bikim jî. Ew got tamam. Wela me danî ser niqalê me wî derbasî emeliyata kir hundirê emeliyata em derxistin. Me derxistin ji derve. Derxistin ji derve ber edakan bê vir di wê derê min wî xedirandin. Xedirandin saet 4:30 me dî textor ji hundir derket got la emeliya şiyar dirbasiya neçe. Me got elhamdulillah mala Xwedê ava. Wela saet bû pênc, 5:30 wî derxistin xistin înayê mişededê de. Înayê mişededê em dîtî cîhaza datînin, oksîjînê datînin. Yanî li birîndara me re miqateyî. Ya Rebî me çûm min got ya van min got çi min got wela ez yanî înayê mişededê emrê xwe tê derbas kiriye hemdulillah. Înayê mişededê divê cîhaz hebe çîk hebe min dî min dî nê meşvê ji min re dibê wela ez ji xwe cîhazekî bikim. Çima? Lawkê me emelî kirî lawkê me ew jî wek van birîndaran û birîndar jî wek wî ne. Gi zarokê min in. Wela ji xwe cihazekî bikir. Em got saeta xweş bes çûm min rûniştim. Wela saet bû heşt, 8:30, 7. Ê min jî hingê aciz bûm. Ez derketim hewşê min got ez ê herim cixarakê vexwim û ez ê vegerim. Keçika min ê mezin ana Remziya min dî min got ya de got çi min got tu bavê xwe li vir bin heya ez vegerim. Got temam wela ez çûm hema deh deqa nema min dî qîzan beradûn da. Remziya te hat çi got wela ez hatim yadê got textor hatine got me derxistine ji derve. Wela ez xwastî û servekirî û bêeşî xwe hema em çixare wan avêt û ez direviyam. Ez reviyam derbas bûm ez kim nakim derî ve nakim ez derbas bûm. Derî eynayê. Ez derbas bûm min dî textor lê civiyanê. Min got doktor got çi min got her du mufecirê xwînê min vala kirine. Got te vala kiriye min got. Got a mîzê min got doktor got çi min got va ez ji te re dibêjim. Mîzayê daketî nêviyê xirtûmê û daneketî kîs. Çawa tu dibêjim min got wela yanî ez mame ecêma ez jî ji te dixwazim. Hene kir got va tu textor î min got doktor ez jî cem doktora şixulî min dîtî yanî me ji fam min kar dikir kar neayîbû. Ê got saeta dixwaz min dît çû xevdike kulo siringa anî û bi nigî wî ket heya destî wî heya rastî wî xwîn tune. A vê derê min dît santîn girt lawkê apê Remzî li ber serî ew jî got ana seyar cem seyare heyî veya safî dixwazim. Wala di santînê xwîn jê kişand santîn got divê tu her safî çêke dûrî ji min lazim. Wala heya Remzî çû cem min çikê tehlîl li jêr çêkir telefon xist got va min tehlîlê xilas kir û va dixtor meşva diştexilî car dê derbasî emeliyata kir. Min got Remzî got çê min got lawkê Murad ez dibînim her bi her derre xera dibe. Bavê mir şer dikir bera dengê dengê te nerê. Kuro ma deng narê dibin texdîrê de yî. Texdîr ve nekir ha. Wala dibin texdîrê de yî ez dibînim dest çû. Min dî nefes hat ber vî. Min dî nefes vir derket. Min li xwe xist min got min ji ma got çi min got agir mala min ket Murad mir. Textora çepilê min girt min hatin derve. Min car xwe avêt hundir min dî sedmê karibê raştinê balêx dibê va me jêr cîhaz deynin. Min nem alayê xwedî la li camiya Qasim bû. Min camiya Qasim alayê xwedî de çûm wir got çê nabe tu bibîne min dî emele got dayike. Got bera layê xwe bibîne. Axir lehzet emrê ê de layê xwe bibîne. Gula xwe bibîne. Min camiya Qasim ew dîtê mecbûr anîne anîne vê derê dirbêsiyê. Anî dirbêsiyê birine saziyê. Ama anîn malê û bû sibê me xatir ji ev dixwest. Ev çi? Ew çav bike şehîd namire û şehîd şehîdê me gişayê û heya em sax ma ji bîra nakin û şehîdê vî welatî yê. Û şehîd namire, şehîd namire, şehîd namire ji Serok Apo. Ez Necmedîn im, bavê Şehîd Murad im. Di nav zaroka de bûm, bavê min ku ez diçûm Şamê, mir dihat Şamê. Yanî ez çi kar min çi kar dikir, ez diçûm Sewame, ez diçûm Mîra. Her kar mir dikir, girêdayî min bû. Di tevgerayî nav hevalî û hevalî gelek kêfayî jêr dihatin. Heta mezin bû jî gelek hevalî jê hez dikirin. Yanî karîbûn xwîna xwe jî têxista ber hevalê xwe de. Walla xwend şixulê salkê du sala û dev jê berdihat. Kêfa wî gelekî ji medresê re nedihat. Wisa ez diçûm Şamê mir dihat Şamê tedî ez diçûm ez em ji xwe re dişixulîn û em dihatin. Em zivistanî diçûn Şamê em dişixulîn em havînî dihatin malê. Uca em dihatin diçûn ji xwe li soba me dişixulîn, me zarokên xwe xwedî dikir. Tedî şer bû serê kaniyê. Rokê du roja sê roja nehat malê. Deng li Meşfa Elî Got got wele birîndar birîndar ma birîndar hene. Veya re veya re biya çû Meşfa Elî cawî. Sual kir nizan hin wî sual kir belkî hineka nas dikir gileyê wê di nav wan de jî jir got em nas nakin. Piştî wê bi sê roja di tedî birîndar bû. Qey sahî bûbû ji xwe xwe ji metka xwe lê xistibû. Heta belkî reqema reqema me nema hat bala wî ji metka xwe lê xist. Wela min dî metkayî lê xist got got wela wa telefon hatî ji Qamişlo Ê min got wela elmê me tune yî min jî rabû em çûne heta Qamişlo heta got me dî li wê de birîndar in. Em teqrîba heft roja jî di bin di bin îlacê de mabû. Çûyî hemlê hemla Resil'eynê çûyî a Hesekê çûbûyî. Yanî Gelek hemle çûnê ez dema ez dema tê bîra min teblîbûna wî yanî berê em gişik kurd bûn kesek keskî kî dibû diket nav wan diket nav wan. Yanî em kurd in em gişik em jî xwediyê xwediyê vî welatî ne em dixwazin Em vî welatê xwe ji van van çetana rizgar bikin. Merasîma di jî ez dikarim ser bêjim hevalî wî hevalî xwe bi ser xwe avêtin ku ku wê bi wî re şêrin. Hingî hingî ji wan baş bû hingî hevalî ji hevalê xwe re baş bû. Şehîd namirin û şehîd namirin şehîd namirin. Destpêkê navê min Savîn e. Ez xwişka Şehîd Mûrad a jê meserim bi salekê el Dirbêsiyê di dîme ciyan kirî. Destpêkê Şehîd Mûrad ez bi salekê jê mesir bûm. Ez wî teqrîben bi hev re em diçûn medresê. Şehîd Murad ji medresê hez nedikir. Bi rastî yanî hêwayeta wî çol bû. Yanî derkeve. Her cem heywaneta, hevalê xwe re yanî medrese û xwendin giş ne di balayî de bû. Piştî wê em du sal sê sal li vir man em çûn Şamê. Şamê jî nefsa halê bavê min wî xist medresê de. Digot narim medresê. Li wê de bavê min kar dikir, teban ca min jî kar dikir. Em diçûn medresê. Şehîd Murad digot, digot ez ji medresê hez nakim. Şehîd Murad demakê xwe jî biskilêtek dixwest. Biskilêt tevgê ajotinê. Nizanîbû bajota, îca xaniyê me mezin bû. Wê di wê di wê dema de me eliman ajotina biskilêt. Îca nema ji mal derdiket. Dema bavê min êvarî wan kar dikir. Yanî ji xwe re kar êvarî dikirin, xirad wan didan hev, çik dikirin. Murad û bavê min diçûn. Yanî Murad ji bavê min qut nedibû. Yanî ew çikbûna me giş Murad gelekî jê hatîbû. Yanî Murad ji me re yanî em xweyî bûn rokê yanî ne bi me re şer kir, ne bi me re çîk dikir. Bes yanî ser me jî qebûl nedikir û nedihişt em şaştiya jî bikin. Yanî erê em zarok bûn, sî eqlî neyê zaroka bû. Û piştî wê jî yanî em aciz bûn li Şamê. Me digot me me hem Dirbêsiyê yanî me ji gelekî ji Dirbêsiyê hez dikir. Digot piştî Dirbêsiyê bira kesek nebêje yanî welat xweş e, yanî dinya xweş e. Wela em hatin em hatin Dirbêsiyê. Piştî wê bi demakê Murad li memelê şixulî. Murad memela bloka şixulî li cem Remadanê Şêx Helo hevalî Xezwan hebû, Xalidê min Şêrfê hebû. Murad diçû wê de şixulî, roja Murad 75 wereqe bû. Yanî ceble çêdikirin û blok blok wan çêdikirin li memelê. Carna Murad nedihat malê. Rokê êvarî me hundirê xwe sebix dikir. Murad hat vê de got wela zê îşev van memelê rakev. Me got yar memelê çima rakev Murad? Got wela hevalên wan li wir in, hevalên min xort in ez em ji xwe li cem wan rakevim. Îca dihat xwarin ji mal dibir û diçû. Yanî Murad gelekî tevgerayî çawa bû gelekî hevalê xwe girêdayî bû. Yanî hevalê xwe misteed bû rihê xwe xistiba ber hevalê xwe de. Yani Murad ji heywanetan hez dikir, ji yani eyamê berê zaroka kûçik bûn, çivîk bûn, ker bûn yani gelek tiştî wê giş bi heywanetan re bûn. Û dema wexta ku Murad birîndar ketî jî yani ê me min yeqîn nekir. Yani min yeqîn nekir heta çûm Qamişlo jî ez derbasî xurfê bûm yani min Murad li ber çavê xwe nedî. Ez derketim goya dê min wî nedîtî. Kuça qîza min goha ser text e. Ez derbas bûm ji metka min go go metê go avê bide min. Go avê min metka min go birê layê min go dektor te me neandiye. Rabû berra metka min da. Ca metka min biçûk ana li Hesekê bi mêr e. Metka min go xelas go bes dektor bê e ez ê razen avê bidim te. Go birê te dî go wa birê te derbasî emeliyata kirine. Min dî we cê zarokê apê min nexweş e. Ê min got belkî ji min re nabêje. Min dikir nedikir ki qîza me Zeynep. Min dikir nedikir ki xwarinê bixwe xwarin nedixwar. Yani ji sibaha de heta em vegeriyan malê qîza min xwarin nexwarî. Şîr min jêr çê dikir davêt qenîne destê xwe lê dixist. Digot ez naxwim. Biçûk bû dehmehî bû. Em giyan Qamişlo me suala Murad kir. Zilamê min suala yî kir got wela Murad birin Dirbêsiyê. Taban piştî zilamê min birin hundir zilamê min got wela şehîd ketiye. Wela em birê dim dî zilamê min got got taksiyê li vir bisekinî got bea seyara vî yê şehîd bimeşe. Seyara birê min li pêşiya min dimeşiya min nizanî. Yani zilamê min ji min re got em Murad birin Meşfa Elî got li Meşfa Elî baş bû. Walla em jî hatin, em giyan Dirbêsiyê. Wê Xwedê çawa dilê min sa iyan dike, Raf'a xistibûn ber rê de. Em di ber saziya malbatê şehîdan hatin. Em hatin ku bavê min li erdê rûniştiye, li serê xwe dixist û tabût daxistin. Wexta wilo kirin min xwe siyarê avêt, wabû zilamê min bixist siyarê de. Em bi fisêga siyar hatin, mêrikek li me sekinî em siyar hatin. Rabû me anî vê de, anî vê de çi bibînim. Ku mala me tije û kesek lê tune. Yanî ne dengek û ne tiştek. Ma zê çi bêjim. Wê çaxa em nas kirin no birê min şehîd ketiye. Şehîd Murad gelekî ji welatê xwe hez dikir û Şehîd Murad gelekî girêdayî bi welatê xwe bû û em xwîna hemî şehîda bi her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikin û li Serok Apo pîroz dikin û înşallah jî em ê bi ser kevin û em nahêlin. Dijmin derbasî welatê me bibe û her bijî ji we re.